Hevalên hêja, xwişkên birûmet, jinên Kurd li seranserê welat, li derveyî welat dema we xweş be. Roja jinê a cîhanê, roja 8ê Adarê li we teva pîroz be. Ayten Yildirim, Bircan Yildiz, Saime Akşin, Mayse Baksî û hemû jinên mexdûrên ku bi destê PKK'ê hatine tasfiyekirin, hatine kuştin ez di vê rojê de wan bi bîr tînim û kujerê wan lane dikim, ji wan re dibêjim, ji van jinên têkoşer û qehreman re dibêjim roja 8ê Adarê li we pîroz be. Win wekî jinên têkoşer, wekî jinên şehîdên berxwedana li hemberî Xapo, li hemberî rêxistina terorê a PKK ku hûn xwedî helwest bûn we jiyana xwe ji dest da, li hemberî dîktatoriyeta Xapo û dîktatoriyeta PKK hûn xwedî biryar bûn we temenê xwe û jiyana xwe ji dest da di vî warî de ancak win layîqî 8ê Adarê ne. Bi van jinên têkoşer û şehîdên hêja, şehîdên xweşik, şehîdên azadiya Kurdistanê, jinên Kurdistanê li gel wan jinên din jî hene. Hêjayê rêz û silav û pîrozbahiyê ne. Di şexsên van jinê hanê de wekî Cahide Şener, Aysel Çurukaya hemû jinên ku dev ji PKK'ê berdane, ji PKK'ê qut bûne, bûne xwedî helwestekî rexnegêrî, bûne xwedî helwestekî kurdewarî ji ber vê dev ji PKK'ê qut bûn. Roja 8ê Adarê li van hemû jinên ku li dervayê çerçeveya PKK'ê ku berê PKK'ê bûn û ji PKK'ê dûr ketin, ji PKK'ê qut bûn. Ez roja 8ê Adarê li wan pîroz dikim. Ev jinên han ê ku diaxivin ê ku naaxivin, ê dinivîsînin ê ku nanivîsînin. Dûrketina wan ji PKK'ê helwestekî cihê rêzê ye û ev jinên Kurd layîqî 8ê Adarê û 8ê Adarê layîqî wan e. Her wiha jinên ku heta roja îro koletiyê ji Xapo re dikin. Jinên ku di nava PKK'ê de ne. Di şexsê Ilham Ehmed û Foza Yusuf û ev jinên han Asiya Abdullah û Nisrîn Abdullah û nizanim kî roja 8ê Adarê li we ne pîroz be. Win ne layîqî vê roja hanê ne. Win layîqî Kerok Xapo ne. Win layîqî Ocalan in ku win dizanin bê Apo çi anî serê jinê Kurda kadroyên jin di nava PKK'ê de. Win baş dizanin, berî her kesî win dizanin. Zulm û zordariya ku ji destê Apo, ji destê serkirdeya PKK'ê gihiştiye jinên Kurda. Li medya PKK'ê binêrin niha jî û berê jî pir mijara jinê, dosya jinê ji bo istismarê, ji bo propagandayê, ji bo reklamê pir tê bikaranîn. Şêwekî arzan tê bikaranîn. Ji bo xapandin û qezenckirina mêra û xorta jî tê bikaranîn. Tu jina bide pêş, ew ê mêr jî li dû vê rêxistina hanê, wê xor jî berê xwe bidin vê rêxistina hanê. Qaşo rûmeta Kurda de li serê çiyayê xort çima wê di hundirê mala de bimînin û van reklam û propagandayê erzan ku ciwanên Kurda pê tê xapandin. Rast e jina Kurd cihekî wî bilind û pîroz heye di civaka Kurd de. PKK jî vî cihê hanê pir bi erzanî bi kar tîne. Ji du aliya bi kar tîne. Ji bo reklam û propaganda bi kar tîne. Û ji bo ku binpêkirinê mafê jinê di hundirê PKK'ê de veşêre bi kar tîne. Dema ku ez behsa binpêkirinê mafê jinê dikim, dema ku ez rexne li jinên li nava PKK'ê de rexne li wan dikim, dev dave ji namûsa partiyê, dev dave ji namûsa Kurda û xapoyê ku dest davêje namûsa Kurda behsa wî nakin. Serkirdeya PKK'ê ku dest avêtî namûsa Kurda behsa wê nakin. Heqaretê dikî, heval tu heqaretkê dikî, tu nizanim çi çîrokê Apo çi ya ku tu kî yî tu wisa diaxive, ez kî me, ez kî me. Ev jinên ku heta roja îro di nava PKK'ê de ne, bi rastî roja 8ê Adarê li wan ne pîroz be. Ne layiqî 8ê Adarê ne, ne layiqî azadiyê ne, layiqî koletiyê ne. Jina ketî ewa ku heta roja îro koletiyê ji Xapor dike. Heta roja îro koletiyê ji Cemîl Bayik û Duran Kalkan re dike. Heta roja îro koletiyê ji PKK'ê re dike. Dema tu tê behsa dosya jinên bûne mexdûrê PKK'ê, PKK wan tesfiye kiriye ku bi hezaran e jinên di nava PKK'ê de xwe diqermiçînin û me'dê xwe diqulêpin û dilê wan li hev dikeve, tu dibê qey ev jinên ku di nava PKK'ê de hatin tesfiyekirin, hatin kuştin ne jinên Kurd in, ne însan in, ne mirov in, ne mezlûm in, heqê wan e ku werin tesfiyekirin. Bi vî mentiqê hanê, bi vî çavê hanê li jinên ku dev ji PKK'ê berdane li wan dinerin. Ev jinên ku di nava PKK'ê de ne. Wekî Îlham Ehmed û evê din, Fozal Yûsif û Besê Hozat û Sakîne Pîr û Gunul Tepe û nizanim kî û ev jinên ku mere li wan dinere nêre mêne ye û ne li ser jina tên hesibandin ne li ser mêra tên hesibandin. Li wê ortê mane. Di heqê wan de ye. Di heqê wan de ye ku tiştê Xapo anî serê wan layiqî xwe dibînin. Baş. Bere ew bimînin di cihê xwe de. Ev layiqî xwe dibînin bere pîroz bi li wan. PKK layiqî wan e, Xapo layiqî wan e. Dizanin. Baş dizanin Xapo li Şamê çi anî serê jinên Kurd a, keçên Kurd a. Baş dizanin. Jina Xapo ana li meydanê bana Kesîre Yildirim wê defterê Xapo vekirana. Ew Miral Qidir ku ana li Stenbolê dijî biaxive wê defterê Xapo veke. Subhanallah ya Rebbî. Miral Qidir bêdeng naaxive û Kesîre Yildirim bêdeng naaxive. Ji xwe Şemsê Qiliç naaxive. Li vir li Belçîkayê, li Brukselê ew jî naaxive. Ewa ku çûyî li Îtalya ji xwe re restorancî vekiriye, navê wê çi bû? Rozerîn Ayfer Kaya ew jî neaxive. Hûn kî dixwazin biaxive? Wê Gunul Tepe wê biaxive yan jî ewa keneke û teneke navê wê çî wekî Pîr Eboka. Navê çi bû? Nûlîfer Koç. Ew ê biaxive. Ew ê dosya Xapo û jinê û binpêkirinê mafê jinê di hundirê PKK'ê de eşkere bike. Tiştekî wilo tune ye, naaxivin vana. Berjewendiyê xwe dibînin, jiyana xwe di nava PKK'ê dibînin, di nava xapandinê de dibînin û werin vî gelê reben çend gotin motina wî bixapînin û jiyana xwe bi dizî jiyana xwe jî dikin. Behsa zilamên ketî û zihniyeta mêr û nizanim çi û dema ku di quncika de ja her kes û kar û barî wî taybet heye. Birêz Nûlîfer Koç. Hewcet nake me re behsa quncikê wê bike. Îdî hatî naskirin. Li kîjan quncikî, li kîjan deverê bi kî re rûdinê, bi kî re çixara vedixwe û kî nizam çi dike. Ev jinên di nava PKK'ê de bi vî rengî ne. Ê mayî. Nifşekî din jî heye biçûk in, reben in, nizanin. Ev kadroyên gênc ê ciwan ê ku rastiya meselê xweşik nizanin. Ev ê ê qert bûne di nava PKK'ê de. Ev jinên wekî qurma, wekî wilo qert bûne, wekî ew navê wê çi ye weya êzdî Sozdar Evêsta. Ew baş dizane çîroka jin û PKK çawa ye. Sakîne Pîr baş dizane çîroka jin û PKK û Xapo. Hemû ev kesên ku emrê wan bi ser 50 û berjor de PKK fêm kirine, jin di PKK de çi ye, gelo rastiya vê meselehanê heye? Jinolojiya û minolojiya û nizanim û jin wekî netewe û çîrok mîrokê Xapo. Heya çi derece rast e hemû dizanin. Lê nanê xwe pê dixwin. Niha wilo rewşekî di nava Kurda de hatiye peydakirin ji aliyê PKK û ji aliyê Xapo ku pirsgirêka gelê Kurd tenê pirsgirêka jinê ye. Çi pirsgirêka jinê? Gundê jinê ava bikin, nizanim fabrîqeyên jinê ava bikin, nizanim tiştê û kanala jinê û radyoya jinê û kovara jinê û firina jinê û sûka jinê. Hemû çîrokên bi wilo cidakirina jinê civakê xerab bike. Tu wilo tu civakekî wilo lêzbiyanî bê serûber di nava civaka Kurd de bi cih bike. Tu çawa civaka Kurd xerab bike. Çawa wilo birûxîne, binpê bike. Ji ber ku Bingeh, hîmên bingehî ê parastina civaka Kurd, nasnama Kurd, zimanê Kurd, kultura Kurd, jina Kurd be. PKK çawa karibe vê civaka hanê xira bike, berê xwe bide jinê. Bi navê azadiya jinê û desthilatdariya jinê û îqtîdara jinê û van çîrok mîrokê xapo tê ji civaka Kurd ji hindir de xira bike. Xapo ku ji min re behsa jinê dike û di hundirê rêxistina PKK'ê de hevserokê PKK ê jin tune yî. Hevserokê ê Cemîl Bayik heye ji Besê Hozat û nizanim çi lê ê ci Xapo tune. Di ser Xapor yan jî yekî em bêjin wekî asta Xapor, reqîbê Xapo, hempîşeyê Xapo jin tune be. Seroka Newewî, Serokê Newewî ji mer çêkirin li Seroka Newewî ji mer çênekirin. Ev tişt tune ye. Dîsa zihniyeta mêr, mejiyê ê û jagenî Ne wilo rehet rehet yani. Dibînin ev kesên ku wilo pesnê tu were ji yekî xapo çî ribêje PKK heval PKK rê li ber azadiya jinê vekir. Partiya PKK partiya jinê ye. Heval êrê xwelî ser. Mane bi hezara di nava PKK de jin hatin tesfiyekirin te çima vê jî nabîne? Bi hezaran dev ji PKK'ê jî berdan. Jinên Kurd in û ji te çêtir in û sola wan ji te çêtir e. Tu çima vê jî nabîne? Hey xwelî ser. Heval azadiya jinê girêdayî azadiya serokatiyê ye. Heta serok azad nebe jin azad nabe. Hey xwelî ser. Mane serokê te li Şamê bû û jin ne azad bû. Krotê heya kengî van derew merewê hanê bicû û dubare bike. Qey tu ji ber xwe fedî nake heval. Piçekî wilo hişê te nayê serê te. Hey xwelî ser, hey ser jinik, hey ser pêl, hey ser hîz. Heta kengî tê devê xwe û çavê xwe û guhê xwe ji pîstiya û qirêjtiya ku Xapo li ser jinên Kurda pêk aniyê tê çavê xwe jê bigire tê devê xwe jê bigire tê. Guhê xwe jê bigire heval. Tê kengî rastiya serokê xwe yê genî fêm bike. Ji çîroka jinê bigirin, ji çîroka mafê netewayî, daxwazên netewayî ji xwe Apo dema yanî piştî hat girtin tiştên stratejî di xîtaba wî de şerên li hemberî bîr û boçûnên netewayî, mafên netewayî, kesayetiyên netewayî ji Şêx Seîd bigire werin. Apo ji bo ku van kesayetiyên hanê di hindirê dîroka Kurda de reş bike, çî Kurda heye? Çend tiştên Kurda hene, di warê kulturî de ev çend kesayetiyên helbestvan hene, Ehmedê Xanê û Melayê Cizîrî û Feqê Teyran û Elî Heyrî û ev kesayetî hene. Di nava meselê netewayî de ev serkirdeyên payebilind ê ku şehîd in şehîd in, emrê xwe dan. Xapoyê we, serkerê we diçe pesnê Mustafa Kemal Ataturk dide qatilê Seyid Riza û qatilê Şêx Seîd, kujerê Şêx Seîd. Diçe Şêx Seîd biçûk dike û Ataturk bilind dike. Xapoyê we ev mal e. Wekî din dema ku ev nirxên netewayî wek Şêx Seîd, wek Seyid Riza, wek Mela Mistefayê Berzanî, wek Pêşewa Qazî Mihemed dema Xapo êrîşî wan bike, dema êrîşî mafê Kurda bike, mafê dewletbûyînê bike, bike tiştekî kirêt, bike tiştekî şûndemayî, qey hûn ji xwe re napirsin? Heval serokatî taktîkê dike. Te serokatî fêm nekiriye. Xwelî li serê te û xwelî li serê serokatiya te. Min serokatiya te baş fêm kiriye lê min kirtiya te fêm nekir. Bê te heta kengî wilo te ev enerjîbûna kerleşme û ya çi kerwerde û perwerdeya tu vê enerjiya hanê ji kur tîne. Me vê fêm nekir. Belê temaşevanê hêja xwişkên bi rûmet. Bi rastî di vê roja hanê de roja 8ê Adarê berî her kesî qurbaniyên rêxistina PKK, qurbaniyên Xapo, jinên Kurd ê ku bûn qurbanî ê bûne mexdûrê vê cemaeta hanê vî Xapoyê hanê gerek mere wan bi bîr bîne û bi rêz û rûmet nêzîkî keda wan bibe. Tiştekî nehêsan e tu biryarekî bigire û tu dûr bikeve ji vê rêxistina dogmatîk û genî û kirmînal û teror. Tiştekî nenormal e. Wilo lê nenerin biryarekî ji rêzê ye. Na, biryarekî cesaret jê re lazim e û jinên wilo bi hingeding wekî Kurd dibêjin yanî biryarekî jinxasî û mêrxasî lazim e. Lewma ez dibêjim yanî roja 8ê Adarê li şehîdên jinên Kurd ê ku bi destê Apo û PKK'ê jiyana xwe ji dest dane ez 8ê Adarê li wan pîroz dikim û jinên ku dev ji PKK'ê jî berdane ez 8ê Adarê li wan pîroz dikim û jinên ku heta roja îro di nava PKK'ê de wekî kole, wekî robot, wekî paxpaxa dijîn, ev yana ev jinên han yanî ne layîq e ku mere 8ê Adarê li wan pîroz bike. Li vir ez têm dawiya vê axaftinê heta mijarekî din axaftinekî din di nava xêr û xweşiyê de bimîne.